Hewar, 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 Elê me. Xelka xêr nedî tenge keç xelîle dine wî dibe bêzare de yo. Dayikçî fiqoreng bû, dayikçî delal bû. Da me re qurb bû, me re bes e. Dayika Nûrê Doramacî wiha şîna hevalê xwe yê 62 salan digerîne. Hevjînê wê Mistefa Doramacî 90 salî bi xwe jî 73 salî ye. Şefeqa ku erdhêj qewimî her du di hundirê vî xanî de bûn ku temamê hevaltiya wan jî tê de derbas bûbû. Erd lerizî dayika Nûrî hewl da ku kalê xwe jî rizgar bike lê kalêmerê temendirêj di binê kavilan de ma. Dayika Nûrê tiliyeke xwe di binê kavilan de digel hevalê xwe hişt û bi birîndarî rizgar bû. Ev der şaroçkeya Serêkaniyê ye ku 50 kîlometr dikeve bakurê Semsûrê. Bi erdhêjê re pirê xaniyan rûxiyan ên mayî jî xisar dîtine. Gidar dûz bûne ma çû heşt cenaze me ma vê dere winîn wê taze wana hevalê ew dikine kem defne tmişkine vê dere êk me xwe bi dasta kevir ser rakir me bi derxist heywana ma tê de hûn me wana derxistin wekî di ji xanik xilîne. Ev der jî şînxaneya navçeyê ye û hemû jinên niştecî bûne şînbêj û hestirên wan bi ser hev de dibarin. Keça Mistefa Dogramacî jî li Mêrsînê bûye û rabûye hatiye, ew jî şîna bavê xwe digerîne. Xewan min re nagotin sifte, gotin xanî pê de hatine, ma ji ku em hene dê bavê xwe wînê. A paşê birê min pêş de hat, hat kî çi niva wan e. Xanî pê de hatiye zorê ata min derxistina, bavê min ji nikarîne derxin. Bavê min niva derxistin kî miriye. Felakatê gir li serî me de hat, canê me ji çû, malê me ji çû. Xweda şa li ha bila, vê bitire tê neda. Hejmara qurbaniyên erdhêjê li vir dora 20 kesan e. Lê merivên wan ên li Semsûr û çend bajarên din çi qes mirine, çi qes sax in ne diyar e. Li gund bilindahiya berfê nêzî metroyekê ye û xelk li derva bê karabe û bê germbûn li benda rojên bê ye da ew derze ku erdhêjê li dilê wan xistiye ji nû ve bikeve. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Semsûr.